Êk ji keresteyên serekiyên ahên xwarinê ar e. Hikûmeta Iraqê salane şeş ta heşt behreyên arî digel azûqeyê bi ser hevwelatiyan de dabeş diket. Xelkê nahiya Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê ve jî gazindeya ji cûr û kualitiya arî diken û dibêjin, Nêzîkî sê mehan e ev arê bû me bi rêka birîkaran têt, ev kêr xwarinê nahêt û em neçarîn bifiroşîn yan jî bi deyna ajalê. Eve eve sê çor heyve or hot hew coro tê dijî gelekê bê serober e. Yani ez xwe yekê şona me orî dibeme mal yani bû potnê û ewî dî hem yê firnê xwe şinoxwîn. Bes bê seroberî ko bê seroberî ye. Sifrî jî çokî novî tek û dibên sifrî jî bikete nav da. Yani behra pitil em ewî dî dikin yani difiroşîn. Şinî em bi xwe bideyne orekê sê ferde ko dê orekê bo jî pêhêt an ne. Yani bê seroberî ye. Ne or jî bi tenê belku tiştê dî birinc yani zeyt ev xwarina bû me tê eşên bê me ta sed sedê her her ya xirabe ya ya xirabûyî ye anku ne ya xirabe. Ya bi ser ve çûye şin bibe te ya expire e. Hevwelatî amaje bi hebûna gendeliyê di vî babetî de dikin û dibêjin, Kerestên xwarinê yên baş wek û azûqe tên. Lê di kogeha ve bi kerestên xirab têne guhartin û bazirganî bi miletî tête kirin. Na na yo şime ve ev or ne bes or hemo çima we dê têtin tête guhorîn me xwezina ve ew jî ticaret e tê de. Eger meselen dibêjin ev orê hatî mane tacirê ten dê çin wî orî kirin tebdîl dikin. Ferqa tê de hey meselen dê çin orê vê xêr înin kenet me xwezina ve ew çinî didene baya. Ev jî ticaret e tê de. Ev orê têt nebû me hosa tê de vê nelawe ne. Orê law têtin bes tebdîl tê de tê de kirin. Guhorînê tê de dikin. Na na kes kar naynît na. Bilakis hindî em bînîn firoşin dene heywana. Ah dene heywana. Çunku bes bi kê hindê têt. Xwedê nizan bêjinê kevne ne bêjinê tale ne bêjinê pota ne te xwarina ma be. Hinda gero dê çekêş boş dibin boş hinda gero jî dê dê bêxê dê. Cem hez kin ku orê lov dine alemê yê bêxê ne dine xelkî xercî şabe û xwedê nam jî wisa feqîrin û Me divêtin çavê xwe bidine şabê û me divêtin tiştê boş bidine şabê xweyî koya şabê bikin û. Pêştir hikûmeta Iraqê bi dehan kereste wek û azûqe bi ser hevwelatiyan de dabeş dikir. Lê niha bi tenê çar kerestên xwarinê têne dabînkirin ku ew jî birinc û şekir û zeyt û ar in. Û kualiteya wan jî zor ya xirab e. Hevwelatî jî gumana şebûna gendeliyê di babetê azûqeyê de dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Şêladizê.